اول انا قطع الحلويات ما له علاقة، وهذا بالعكس هذا مو سكريات. رائد علي طه، حجي رائد، انا اي ابو ايهاب. Navê min Raîd e. Ez yê berniyas im bi Hecî Raîd. Ev kar û pîşeye ne bi tenê li serdemê babê min, belkî li bab û bapîran bo me maye ve. Berî pitirî 80 sala babê min li vê dukanê de kar kiriye. Demê ez zarok û jiyê min 5 bo 6 saliyê ez digel wan de bûm. Di van dukanan de hemî madên biharat û pêtiviyên cor bi cor lê hene. Her dîsan pêtiviyên hawirde ku ji Hindê û Felestîn û Pakistan û Sûriya têtin, giştî tiştên me heme reng in. Lê dukanên me hemî corên biharate hene, wekî filfil, hêl, darçîn, gelek corên dî ku bi radeyekî tiştê girêdayî bi biharate ve te bivêt me yê hey. بالكشمش، الجوز. والله يسال. كل هذول ما مش شكرا. لا شو تلفون. هذا السوق هو اسمه سوق العطارين، مشهور اكثر شيء بالبهارات. Hindek li van biharata em li bazirganên Bexda werdigirin. Hindekên dî jî em rastê xwe dikirin. Noke hindek tişt kêmtir li çav caran dihêt û digehin. Te rastî divêt biharat ya bûye pişkek ji jiyana me. Eger rojekê em nehîne dukanê yan jî kar nekin, ew roj wekî rojeka asayî nahête pêşçavên me. Spas bi Xwedê li bajarê Mosil asayîş û êmnahî gelek ya berqirar e. Ji ber hindê ye bazar heta şev jî dimînit vekirî. نحن اصلا صاير عندنا اشباع بالبهارات، يعني ما نهتم بعد حتى هون اللي يظل بشغله. Me hind karê digel biharate kirî, em bi xwe zor bêhna wan nakin. Bihayên me gelek guncayî ne. Bi cuda digel hemî parêzgehên dî em tiştên xwe erzantir difiroşîn. Belê çawa? Beşa herî zor ya van kiryara ew ê ku tu dibînî yên Herêma Kurdistanê ne. Ew rojane li vê re dihêne dîtin. Çunkî parêzgehên herêmê li Mosil dinizîk in. 70% كردستان، ايه، لانهم محافظات قريبه علينا. احنا قديمين هنا ربنا عن جد. بس جماعة مع جماعة، هو حكى غلط وهي ما اخذوا حكي غلط. هاي هاي صور.